Berî hemû tiştê ez li we silav dikim, li temaşevanên we jî silav dikim. Ji bo me yanî ev xelek dema tê pêşkêşkirin beşekî girîng e jê girîngiya xwe ji ku hewl dide pirê guftûgoyê, gotûbêjê her tim qayîm bike di navbera mîvanên bernameyan û kesên temaşevan û tiştê herî xweş û û ez dibînim gelekî wisa balkêş ku pirsin kesên yên me temaşa dikin jî jî têne nivîsandin bo ku em agahdar bin ji wan pirsan û bersivê wan jî bidin. Yanî ev ev xelek cudahiya xwe ev e yanî bi rastî. Ez bî ji du heftiya berê ez li welêt bûm, Rojavayê Kurdistanê bûm. Bi rastî rewş ez nikarim tam bi çavekî reş lê meyzînim yan bi çavekî gelekî baş lê meyzînim, ne wisa ye. Em di herêmekî de li hemû li hawirdorê wê hemî bin ne aramî heye ne ewlehî heye. Tevayî Rojhilata Navîn rewşeke nearam dijî. Lê belê Rojavayê Kurdistanê hinekî bêtir çav li ser e. Bêtir rewşeke awarte lê lê tê kirin. Em divê bi vî çavî jî binirxîn. Wekî nivîskarekî piştî 12 sal vedigerê welêt, ez dikarim bêjim bêtir hestekî ji bîrê kirinê min girt. Hestekê ku ez hest dikim ku mîna mirovekî biyan hest dikim. Derdorê min jî jî wilo bi wê çavî li min dimeyzînin. Ez jî bi heman rewşên xwe tim wilo matmayî diramim, mijûl dibim. Yanî em bêjin hestekî wisa dagirtî hestiyarî bi min girt wê kêlîkê. Mirov dema tê vedigere welatê xwe piştî 12 sal yanî pir bi ji bo merselên siyasî ne ewqasî mijûl e bi qasî merseleyên girêdayî bi jiyana mirovan, bi jiyana takekes di wê welatî de. Welatekî di nav wêraniyê de, mirov dizane xelkê wê jî tim di tirsekê de dijîn. Tim di hestekî de dijîn, ciwanên wê dixwazin ji wî welatî derkevin, tim gotinê derketinê li ser serê zimanê wan e. Ew berçavkirin û îşkencekirin ev ne ji prensîbên demokrasiyê ne û ez bawer im ev rêveberî tim dibêje qale demokrasîbûnê dike, qale rêzê li ser cudahiyê dike, gor ew dibêje. Divê em divê li ser vê yekê pabend be. Divê ew însiyatîva ku demekê hate behskirin ji aliyê General Mustafa Ebdî ew danûstandin, ew diyalog divê careke din were geşkirin. Divê siyaseteke em bêjin zelal di vê derbarê bête naskirin. Ji ber çi çi dibin kelem, çi dibin aloz pêş diyaloga di navbera ENKSê û rêveberiyê. Çi dihêle ev alozî deke? Divê va yeka bête zelalkirin ji milet re, yanî bi rengekî zelal vekirî were gotin. Û dive yanî çareserî li gor li gor min vegera diyalogê yanî vegera diyaloge navbera aliyên kurdî. Ji ber hîro wek em dizanin yanî ger ew diyalog çênebe ew wek hev yek em bêjin yekîtî newa damezrandin ew ew hewaya newaye bicîkirin bi rastî rewşa deverê berve têkbirinê ye. Ji ber milet kurd her tim tim û tim ji wî welatî derdikevin. Ciwan bi taybet derdikevin. Yanî pêkhatiyên ereb rêjeyê wan her û her bêtir dibe. Guhertina demografîk bi we rastiyekê niha. Yanî mixabin di Qamişlo de niha rêjeya pêkhateyên ereb jorî 65 ji sedî ye. Yanî ev tê wateyê ku kurd hêdî hêdî. dibin pêkhateyek yanî kêm, kêmnetew. Yanî pir dûr nekevin yanî ku ji vir heta salê werê wê tu bibînî rêje gelekî xuya wê xuya bike. Wê diyar bike ku wê her her kêm be. Wê wê hejmarê me bawer ke ji min ji vir heta salê werê jî ne dûr wê bi qasî rêjeya Siryanan bê. Siryana çend hebin sed jî dernakevin. 200 sê qey qey hezarek wê rewşa me jî jî her û her kêmtir bibe. Ger em li ser bêm em bêjin nav nav xwe de wek rêxistinên siyasî em negihêne nexşereyekê wê ew gel jî jî wê di wê zemînê de di wê erdê de nemîne. Divê em ser vê yekê bi çavekî berpirsyar lê meyzînin û dive yanî sîngê me ji rexnava vekirî be, ji her du aliya re dibêjim, divê hîro vegerin ser maseyê. Yanî ti çare nîne ji bilî danûstandinê, ji bilî û ew dev devberdana ji îşkence û çavgirtin û tiştê wisa ji ber yanî divê îro em wek Kurd ji serpêhatiyên rejîmên serkotker ê li vê navçeyê divê em sûdê jê wergirin, dersekî ji wê wergirin ku bi bi îşkencekirinê û neqebûlkirinê û û em bêjin bi van bi vên siyasetên çewt em ê negihên ti ti encamekê, ti çareseriyekê. Lê divê em ser va yekê vê yekê rawestin û tev bi giştî mala xwe paqij bikin. Yanî ger rewş bi vî rengî bimîne mixabin wê tiştekî ji bo me nemîne em ser biaxivin rojekî ji rojan. Em ku em niha ku em hîro siyasetê dikin û rexnan dikin jî em li ser zemînekê rexne dikin, ser zemînê hebûnê miletekî. Lê wextê ew milet nemîne di wê zemîna xwe de, êdî tiştek wê dest me nebe ku em ser wê danûstandinê jî bikin, ser wê jî rexneyê bikin. Bêguman ev şerê navbera Îran û Îsraîlê dirêjiyeke ji bûyera yan ji şera ku Hemas dest pê kiribû ji heftê Oktoberê. Bêguman ku çi şerekî di navbera Îranê û Îsraîlê biqewime wê bandora xwe pêşî li ser Kurdan be. Em carna hêvî dikin ku ger çavê Amerîka û Îsraîl ji bo şikestinê yan lawazkirina Îranê hebe, dibe ku parçeyê Rojhilata Kurdistanê hinekî azad be û weke rewşê Kurdê me yî Başûr di salên nûdî de be. Yanî em bêjin wek wek şêweyeke ku mirov Kurd Rojhilat wê çaxê mîna Xelkê me yê Başûrê Kurdistanê di salên nûdî de ew bi xwe xwe bi rê ve bibin. Lê em vê hêviyê wisa dilê xwe xweş dikin lê xuya ye ku tiştekî wisa biqewime ji ber em nikarin xwe mîna dewletan biparêzin yan em bên wan wan Balafirin bê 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 balafirvan em bixînin bi xwe. Tiştekî me ti çekê me tune ku em wan tiştana jî çêkin. Wek ku Urdunê carekê got çi çi teyare çi balafir li ser ezmanê me tev bigere em ê lêxin. Em jî wê nikaribin çêkî wisa bikin. Mixabin wê ziyana wê yekê piştrast em ê bedelê wê bidin. Lê em bi hêvî ne ku tiştekî bi vî rengî neqewime. Ji ber ku xuya ye hemû rewş yanî wek li pêş çavê me tê aşkerekirin ku ev şer ger qewimî bi rastî yê ziyanê wê pêşî dide disa em kurd in. Ji ber ta roja îro ti ti em bêjin hevalbendê me hîç wisa em bêjin paş me tune ne. Wek pêkhateyên din yên kêlek me dijîn cîranê me ne. Yên bi me re dijîn pê ew piştrast in ji tevgerê xwe ji ber pey wan kes hene wan diparêzin. Lê me wek kurd ne kes ji me hez dike û ne em bi xwe jî hevdu hez dikin. Mixabin ev rastiyek e. Lê tevî vê yekê em bi hêvî ne ku tiştekî bi vî rengî neqewime yanî destwerdanekî Emrîkî ji dil hebe. Ku Îsraîl îqna ke ku vê bersiva êrîşên Îranê dawî nede. Ger ger wisa kir helbet wê berdewam ke. Wê Îran jî her wiha bê bersiv nemîne. Bi vî rengî jî em mîna hêzên Kurdî, mîna rêxistinên Kurdî ku em li ser Ser aliyên herêmî vê hatine dabeşkirin wê em jî jî bibin beşekî ji vê zorengê ji vê girtin heviyê. Ev ji bo me jî jî wê helbet xwe re ziyanên aborî bên. Wê xelkê me yî ê li ser erdê mayê jî wê ew jî koçber koçber bin. Dergehên koçberiyê ti car nayên girtin jî jî. Wê ew rê carek din vebin. Ev jî jî cihê metirsiyê ji bo me wek miletê Kurd. Niha gor gor ji me tê xwestin em ji bo vê gumaniyê çi amade dikin gelo? Em heta çi radeyê karin tev bigerin ta ku em karibin xwe bi xwe biparêzin. Ta roja îro ti planeke me yî ji bo siberoja nêzik va nîne, ev jî bêhtir mirov ditirsîne. Yanî mîna nivîskarekî, mîna şopînerekî ji rewşên dawî ez wisa dimeyzînim bi çavekî metirsîdar, bi çavekî ku tiştekî wê çêbe em hêvî nakin ew tişt çêbe. Ez bi hêvî me ku bigiha asta tenê sizakirina Îranê di warê aborî de, ne zêdetir. Belê, niha ez bawer im ku Amerîka hîn ne ji dil e bi bilhevhatinê ku navbera ENKSê û rêveberiyê. Ji ber wê jî jî nejdilbûnê wê dihêle ku hersên hêzên herêmî mîna yan em bêjin Rûsya wek hêzekî dewletî yê mezin li gel Îran û li gel hikûmeta Sûrî helbet dixwazin vê yekê destirîn dem pêk bînin. Karibûn hewldana wan ê dawî ku ê hinek êlin Ereb li gundewarê Dêrezorê, bajarê Dêrezorê xwestin teşqelakî çêkin lê ew teşqele bi serî nehat. Hewldanên wan helbet wê berdewam bin. Her gav Tirkiye ji aliyê xwe ve hin çekdarên ê bi ser ve DAIŞ ji herêmê ku ji bin serweriya wê de tên dixwazin em bêjin kesên dîlên xwe li kampa Holê yan li aliyê zîndana Hesekê ka bixwazin rizgar bikin her car car tiştekî bi vî rengî çêdibe. Yanî hewldanê her sê dewletan wê raneweste ta ku rêveberiya Emrîkî ne ji dil bê bi çareserkirina mala Kurdî di Rojavayê Kurdistanê. Ger ew dikare vê yekê pêk bîne. Çawa karibû 2003yan hêzên siyasî li Başûr hevdu re bi yek bike, dikare helbet jî Rojava de jî tiştekî wisa bike ger bixwaze, ger ji dil be. Ji ber Pentagon gotinekê dibêje, rêveberî Koşka Spî tiştekî dibêje, rêveberiya bingehîn tiştekî din dibêje. Ji ber ev nakokiya di navbera Siyaseta Emrîkî yê têkçûyî ew jî jî ne tenê pirsgirêka Kurdî wa girêdayê, pirsgirêkên navçeyên din de jî girêdayê, navçeyên li nav dewletên Rojhilata Navîn de jî heye. Yanî tiştê ku bi serê Îsraîl ket yanî di destpêka êrîşa Hemas heftê Oktoberê ew jî jî ji bi sedema nelihevhatina rêveberiya Emrîkî. Ku demekê ji deman Îsraîl tim diparastibû. Tevdîrên xwe ji bo wê birêva dibiribûn. Lê lê piştra dev ji vê meseleyê vê yekê berdabû. Belê. Ev yeka jî jî em dikarin bi vî yekî bi vî rengî rewşê zelal bikin, şirove bikin. Ev nelihevhatina rêveberiya Emrîkî hîşt ku gelek pirsgirêkên di Rojhilata Navîn de bête vekirin newe çareserkirin. Dema em bixwazin vê yekê bidin naskirin çima ev her sê hêzan şev û rû di pîlanê de ne, li hevbendiya ne, ta roja ez karim bêjim jî ku li hevhatina Tirkî hewldana ku Rûsya navçîtî çêke di navbera rejîma Sûrî û Û Tirkiye jî ev jî ji bo ji bo vê yekê ji bo têkbirina HSD û projeya Emrîkî di li li bakurê rojhilata Sûrî. Ev jî jî gîj sedema nelihevhatina yan nezelaliya siyaseta Emrîkî di navçeyê. Êrîşa Hemasê jî bi vî rengî ye, ji wê sedemê ye. Em bêjin tiştê ku niha. Wêrekiya Îranê ku êrîşê Îsraîl bi awayekî zindî bike, ew jî ji nezelaliya siyaseta Emrîkî di derbarê Rojhilata Navîn. Heta çi radeyê wê Emerîka ji dil bê, heta sînorekî deynê. Ne tenê ji zilamên Îranê yan ji mêrên Îranê li navçeyê lê belê Îranê bi xwe. Yanî îro Emerîka ketiye di qonaxeke dudil, êdî kê nizam çawa vê yekê çareser bike. Ev mesela Îsraîlê û û êrîşa zindî ji aliyê Îranê li ser. Ev yeka jî jî rêveberiya Emerîkî yê niha xiste cihê Cihê ku bêbaweriyê ku em nikarin piştê xwe bi te wek wek dewlet nikarin pişta xwe bi Emerîka heta hetayê germ bikin. Yanî dewletin kendavê, kendava erebî. Îro jî jî di vê êrîşê bêtir bi bandor bûn, bêtirî Îsraîlê bi xwe ez yeqîn dikim, bawer dikim ku bandor bûn bi vê êrîşa rasterast ji aliyê Îranê li Îsraîlê. Ev yeka hemî, ev pirsin hemî cihê rojeva îro ne, rojeva vê navçeyê ne ku em îro li ser rawestin. Baştir e ku em ser rawestin. Dema em nakokiyên herêmî û navdewletî bigihên astê ku em zelaliyê bidinê, wê çaxê em ê fêm bikin tiştê ku li di navbera me yan di navçeyê me yê kurdî de diqewime em ê wê jî fêm bikin. Dema em siyasetê siyaseta herêmî zelal tê bigihin, şîrove bikin, em ê bigihên Gelek bersivan ji wan pirsên me yî asê. Çima îro kurdê me kurd nabin yek? Ji ber di cîhanê de di baweriya min de ti gelekî nebûye yek. Tim berje yekîtî ji berjewendiya hêzên kêlek e, hêzên rex e. Ew yekîtiyê sepa dikin ser gel ku bibin yek ji bo berjewendiyê. Tê wateyê ku yekîtî ne tenê hêsan dirûşmek e ku em pê xwe binixumînin di di demên awarte de, di demên zehmet de. Yekîtî ji encamê lihevhatina hin berjewendiyan pêk tê. Eger ew berjewendî niştîmanî bin an herêmî bin. Hesta min ji vê yekê bi rastî ev bû kek Mêrza. Min ji ji bi alîkî bi giştî got, min got heta yekîtî be, yekîtiyê gelekî be di dîrokê de mirov bixwîne, hema serpêhatiya Almanya di de de di dema Serok Bismarck de. Yanî em bêjin divê tim hêzek mezin hebe ew yekîtiyê sepa bike bi zorê jî, ne bi axaftinê û bi zimanê xweşkeyî. Ji ber tim miletekî li ser rûyê cîhanê bi bi zimanekî xweş yanî bi bi lihevhatinê yan bi têgihiştinekê netewî nebûye yek. Lê di tim hêzek hebîye li paş wê yekî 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 yekîtiyê te nas kir. Yanî ev helbet berjewendiyên partiyane hene û yên nîştimanperwerî hene. Pir car ew berjewendî nêzî nîştimanperweriyê tên di demne û di demne jî jê dûr dikevin jî jî. Di demê rehetiyê jê dûr dikevin, di demê tengayê nêzî wê dibin ji bo bêtir miletan li xwe kom bikin. Ez spasiya we dikim, spasiya temaşevanan jî dikim ku me guhdar kirin heta dawî. Em bi hêvî ne û em bi wê geşbîniyê ne ku ji bo me, ji bo sibe roja kurdî nêzikdem tiştekî misoger bibe ji bo Rojavayê Kurdistanê her wiha ji bo ji bo Başûrê Kurdistanê, ji bo Rojhilatê Kurdistanê, ji bo Bakurê ji bo her çar parçeyê Kurdistanê mijar û pirsa kurdî bê bê çareserkirin. Em bi hêvî ne ku aliyê me yê kurdî jî jî Dev ji ez ezîtiya partîtî berdin û li hevdu re li hevdu xwedî derkevin, li hevdu em bêjin bi hev re karibin doza xwe bidin bînin serî û karibin ji bo vî miletî ta koçber nebe, perîşan nebe çareyekî nêzik dem.